Xebatkar û stûnek ji stûnên bajarê Kobaniyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Mihemed Mela Îsa li gundê Derfilîtê ser bi bajarê Kobaniya Rojavayê Kurdistanê ve di sala 1950 ji dayik bû û di ciwaniya xwe de di sala 1970 de di temenê 20 salî de tevlî refên partî bû û li ser rêbaza Barzanî kar û xebat kir. Heftê siyat vegeriyam hizb wê çaxê mesûl Ehmed Bekê nefî kiribûn ji Kobanî, Ustad Ehmed ji Til Xezalê nefî kiribûn Reqê. Wê çaxê Ebdulqadir Qetwan bû ê ku merûf. Min Xwedê rehma xwe lê bike. Hizbî ma wê çaxê ava Mistefa Ibrahîm hizbî bû. Doktor Xelîl Hizbî bû wana qey ewana mireşehê partî bû. Ez bi xwe şexsiyen her sal, sal bi sal havînê wê çaxê makîne tune bû, bi nigan digeriyam me ji hizb re alîkarî kom dikir. Yek bêre digotin Hazim şehîd bû li ser avê. Hê Sewra Berzanî re bi salan ne bi ran bi salan dihat havîn bû. Tema mentiqê me kî ca mûsimê havîn e serê palê em bi meşê digerin. Makîne tune biskilêt tune meşê me ji wan re alîkarî kom dikir. Tevî fişara rejîma Be'sa wê demê û zîndankirina serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, lê hezkirina wî ji rêbaza Barzanî, rêbaza kurdayetiyê, dîwarê tirsê şikand û li bajarên mîna Kobanî û Heleb û Reqayê kar kir û çendîn caran serdana serkirdeyên partî di girtîgeha Helebê de kir. Karê hizbî wê çaxê dizî bû. Beyanek wê çaxê derxistin, beyanek maniya wê xetê Tirkiye. Xet el aşir tema dibêj, hizam el erebî. Beyanek der manê wê beyanê me hepsî me ketine hepsê. Heyt sal û çar mehan Şêx Emîn hema di hepsê de. Kenan Egîd, Xalid Meşeyxa, Dihamê Mîro, Hemîd Sîno, Wellahî min hinek belkî ji bîr kiribin zanî ew vana wê çaxê di hepsê de bûn. Teb'en gîn ne li Helebê bûn. Gîn ne li Helebê bûn. Dihamê Mîro vana li vê derê li Qamişlî bû. Hemîd Sîno li Qamişlî bû. Hemîd bi mir Xwedê rehma xwe lê bike. Cerîde dihatin wê çaxê dengê Kurd. Cerîdê xebatê bi erebî ê Kurdistanê dihatin bi erebî bû. Cerîde wê çaxê pir bûn. Cerîde jî binê tiştine xerîb û ecîb e. Li cem me mesela ku mentiqê kurmac hatin ku li Reqê digirtin li mentiqê erebûn sê sal hukm xwe. Cerîdê kurmac li mentiqê ereba çi diger? Gelekî hukmê xwe giran. Xebatkar Mihemed Mela Îsa behsa şoreşa Barzanî û daxuyaniya Azarê û bandora xwe li ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê û fikr û hezkirina ku di nava xelkê de çandiye dike. Wê çaxê ne beyana Azarê derket li vê derê milet Barzanî teqdîs dikir. Heme miletî, heme miletî. Bes miletî me gî gî Barzanî bû, gî Barzanî bû. Ma ew qiyada seba çi heyt sal û neh sala kirine hepsê. Talî jî wela ma tuwaxiz. Sewre û ema ew beyana Azarê îtîraf bi Kurdistanê hukm zatî kir ne tiştekî qolay bû. Ew ya ne qolay bû. Qey digot Kurd tune. Yaxê hava wê çaxê Hesen Bekir bû, Seddam bû, ew bû wana Îdrîs û Mesûd wana şexsiyen îmza kir. Ney poşman im. Min kiriye û ez ê bikim û ez ney poşman im. Ney poşman im. Teban terîqê ku ez dixwazim rindî bi xweşî Berzanî li cem min ba'dî Xwedê ye. Li'enno vana qimmetil exlaq, qimmetil însanî. Hemed Nezîr Mistefa qimma nezahetê bû. Piştî 53 salan ji kar û xebatê li ser rêbaza Berzanî, xebatkar Mihemed Mela Îsa nameyeke arasteyî ciwan û nefşên nû kir û got ku Berzaniyet ew e, Kurdayetî, Kurdistan, bawerî û mirovetî ye û her kesekî mafê gelê Kurd dixwaze dibe li ser rêbaza Berzanî kar û xebatê bike. Berzaniyetê qîmeteke xwe hebû. Niha wê çaxê Berzaniyet Berzanî û bes Berzanî li cem miletî me şivan miqedes bû. Miqedes. Şivanî me Berzanî miqedes bû. Û beyana azarê derket û îtîraf bi hukimzatî kirin. Rîsala min ji xortan re qenaeta min de kar û di rê Berzaniyetê bîtir jî rê çêtirtir nabînin ewana hêjar hur in. Berzaniyet îro e'la qime însanî ye, hizbî ye, qewmî ye. Berzaniyet û bes. Mehmûd Îsa, Ark, Hewlêr.